Di heyama pêşveçûn û amadekariyên bo kontrolkirina min bi Cucerablûsê hate ragihandin, goroja çarşema Bûrî civînek di navbera berpirsên Yekîneyên Parastina Gel YPG û şandeke leşgerî bilind ya Amerîkî li Kubanê li dar kete. Çavkaniyekî Kurd nexwest gonavê xwe eşkere bike ragihand, go YPG weke hêzeke sereke di hêzên Sûriya Demokratîk HSD-de de li gel berpirsên Amerîkî rêkeftinek li ser kontrolkirina bajarên dibin desthilata Daişê de li Rojavayê Çemê Firatê îmze kirine. Wî çavkanî got go aliyên Amerîkî rêkeftina li gel Tirkiye li ser kontrolkirina min bi Cucerablûsê ji dest Daişê îmze kiriye bi merca go HSD nêzîkî navçeya Ezazê nebe. Ji ber ew navçe di bin destê opozisyona Sûrî de ye. Di yekemîn karvedana Tirkiye de berdevkê Serokatiya Komara Tirkiye İbrahim Kalin ragihand go me cîgerê Serokê Amerîkayê Joe Biden agahdar kiriye. Ji bo got te herêmên Kurdî di bin kontrola Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li ser sînorê Tirkiye neyê ava kirin. Hefteya Bûrî çavkaniyeke leşgerî bilind ji HSD ragihand bû go Amerîka rê nade go hêzên wan Ezazê kontrol bikin. Ji ber ew bajar dibin kontrola opozisyona Sûrî de ye. Her wiha heman çavkanî tekezî li ser wê yekê kir go niha amadekariyên mezin hene ji bo operasyoneke leşgerî bo rêzgarkirina Minbic û Cerablûsê û piş re dê berî bidin Reqayê. Û ev operasyon mezintirîn operasyonên HSD bi beşdarbûna bi hezaran şervan û bi alîkariya hêzên esîmanî yên hevpeymaniya navnetewî. Hêjayê gotinê go HSD li navçeya bendava Tişrînê 12 kilometr ji bajarê Minbicê dûr e û Cerablûsê jî tenê 35 kilometr ji Rojavayê Kubanê dûr dikeve û wiha dê operasyon roj bi roj sivik dibe.